Bavê Arî ez bijim tu li dev berê hev rastî dê baş bî. Tan Baş ne? e, serçava muxtar. Ha, wey babo ev ev ja çi? Fişeka ciftê ye. Çi çêbûye? Te tiştek dît? Erê, erê, bavê Arî. Min fîşeka cifta nêçîrvanekî li vêrê dît û hindek pirtê şîşe û tiştê li vara belave bûn. Awe diyar e ew dengê evrûkheme gulê bû yê vê bû. Rast bêjî ne ez jî wê hizrê dikim. Ez dibêjim nêçîrvan dîsa li devera me peyda bûn. Divêtin em bêjine xelkê gundî li va dewra bera hişyar bin. Ya baştir e carê em zivrîn berî tarî bi ser me de bihêt. Supas bo Xwedê, her bijîn hîn. Destê we gelet xweş bin. Em şiyayn pêk ve wan herdu leglega ji wê tengaviyê qurtal keyn. Bab me karê xwe bi dumahê kîna. Çimkî te gotibû me divêt em leglege di hemî tengaviya de harîkariyê ku dû bikeyn. Erê kurê min erê. Ew karê me kirî zîrekî û mêranî bû. Dilê min sot bab min jî diviya pişikdariyê bikem. Da pitir dilê min xweş bî. Berê xwe bidene wê re ew te kî ne tên? Ev hemî hatine çi? Ew hemî leglegit mêrgê nev dêvik ketîn û serdar jî li gel wan. Belê boçî ew têne vê re ha? Erê rast e ew serdar e. Ey bîzê girî ez bi xwe dê mafê te deme te. Ne kurê min. Min nevêt kes beramberî wan bi rast têt. Bab ewa em ji pêrgê kirîne derê û em ji kondî ji pêş çavê legleka û noke jî dibên jiyana me têk bide. Ne, şer ne. Ger wan hêrişek îna ser me wê gavê em dê neçar bîn berevaniyê ji xwe keyn û dijî wan rawestîn. Erê bab, lê ew bît ewa tu dibêjî. Çiya Serdar, tu careka dîl me boye ve bala. Belê. Hindî hind bê wijdanî û xweperestî li defte tiştekê rewa ye, te ya ji bîr kirî ku te çi kiriye, ma ne? Ez nizanim nike te çi ji min divê Serdar. Ma ne bes e? Ma ji nike wê ve te çi divê tu bikey? Te hemî leglege birine pişta xwe. Ji vê pêvetir te çi divê tu bikey? Bêdeng be bê wijdan. Vê tu bala xwe ji legleka vekey û mayê xwe di jiyana wan danekey. Te zanî pîrê pîr. Hey bê wijdan, dê waneka baş nîşa te dem. Berê xwe bi denê kiyê tax vêt, divêt şîna babê bigirît. Ev hîviya ma dilê wî de, belê eger bû êk gav jî te nedît zarokekê wekî te bibîte rêberê leglega. Hişyarî xwe bî serdar, zêdeyî xwe neaxivî. Tu rast e kurê min ez li vêrê. Dayê Hacer bît û bab Emer bît dê halê me her eve bît. Diyar e hîn lê vebûn. Hîn nayên eve em hatin. Ez gelek ditirsim. Yê ji mişkat bin him banka dirînin. Evan gelek dêriş kir. Da ku ji van bêwijdana qurtal bibîn. Gelî leglega. Hêrişê bikenê! Hêrişê! Çetê pîs yê hêrişê tîne me. Gelî zaroka herin ber derê şikeftê rastin û nemînin li vêrê. Hîn herine şikeftê ve û ez tenê têra wa heme. Min got hîn hemî. Dêzî bi lez herine şikeftê ji wêrê nelivin li wêrê bin. Çavê li deyka û xwişka we bît. Ser çava bab. Leglegê pîr, eger ne qazî hêgit qaza neke, min dizanî tu yê tirsinokî belê ne ta vî raddey. Ba pişyarê xwe be. Ba pêşmara wa gelek e, tu bi tenê neşêyê. Ez hêviya ji te dikem biryarê bide da em jî harîkariya te bikin. Ez dibêjim vêrê geleka ma tirsiye ser me. Ya baştir ew e biçîne şikeftê ve. Baş, her wekî ewan gelek vêdin ew şikeftê vebin, dergehekê bera bo çêkin. Ewan çepela divêt me di vêrê ve zîndan kin û bikujin. Gelek baş e. Dê karê wan jî bi dumahî kir. Ez ji vê jî piştrast bûm. Aha! Bo hewe bêjim leglega pîr, te gul dengê min e. Min diviya ez destê xwe mafê hewe bikeme destê we. Û mafê hewe jî dê bi nîva dilê hewe bîtin. Û hîn hemî dê di tenahiyê de jîn û heta çend rojekê dî dê hewe ji bîr kin heta hetayê. Û tenê ya ji ber hewe dimînit hestîkên hewe ne. Hêvîdarên heta hîngê demekê xweş biborînin. Leglega nezan derdê bê derman. Ey bê wijdan, tenê noke tu li ber destê min ketibû. Dê da biçin gelî leglega. Ya baştir ew e ez bêjime bo mê hêşta nebûye direng. Hello pepûle. Hello pepûle. Hello pepûle لە ڕۆژانی یەکشەممە چاوەڕوانی بەرنامەی ڕاستەوخۆی هەلە و پەپوولە بن. منداڵانی خۆشەویست، ئێوە دەتوانن بە ناردنی ئیمێل و فاکس وە یا پەیوەندی ڕاستەوخۆی تەلەفۆنی بەشداری لە بەرنامەی هەلە و پەپوولە بکەن. چاوەڕوانین. Silav bo te Balî, şeva te baş bîtin. Silav. Li min bibore ku min tu hişyar kî lê tiştekê çi bûy min vê bijme te. Leg lege pêvî harîkariya te ye û ew yê ji keftê ve asê bûyn. Û derê şikeftê jî li wan e yê bera asê kirî. Û neşên çi bikin, ew rêka diya şikeftê nizanin heger em harîkariya wan nekeyn. Di çareyekê bo bimîne heger diş birsa de mirin. Dê leze bike Balîl. Ez gelek spasiya te dikim Balîl. Erê hîn bêjin em zindî ji vê şikeftê derkevîn. Kurê min, eger Xwedê hez kiribît em bimînîn sax, dê ji vêrê derkevîn. Bav li dimayê an oksîjen li vêrê namînîn an jî dê birsa da mirî. Belê ka rast in. Ez bêjim ez vêrê baş û baş niyasim. Tu vêrê niyasî ma te kengî vêrê dîtiye? Ma çawa çêdibî te vêrê dîtbî dadê? Erê ez berî nû kê jî li vêre bûm. Li demê ku ez û zarokên xwe li kelehê asê bûn balûl û bûm ji rêkeka dî hatin em qurtal kirîn. Ez bêjim vîre rêkeka veşartî a heye bo kelehê. Divêt em lê bigerîn û dê rêka veşartî bibînîn. Wî demê hîn zarok bûn lewma bîra hewe nahêt. Eger hosaye pa em rastiya ne li vêrê çi, da pêk ve lê bigerîn ku rê kê ra derkevît. Ne. Bêumêd nebe kurê min, herê berdewam be li ser karê xwe. Bêmifa ye, eger rêkek vîrê hebe jî em neşên bibînî. Ka carên hemî werne vêrê, ez dibêjim min tiştekê seyr dît. Çi ye? Ew çi ye? Ez nizanim ew çi ye wekî parçeka berî ye belê paye seyr e. Min divêt ez wê ji nêzik bibînim. Ev e, ev e dengê çi ye? Çi çêbûye? Ev ê çi çêdibî? Ez nizanim. Aha ev ew rêkewa min gotiye hewa. Divêt em ji vir e re biçîn. Belê dodê, em rêkê vê nakevîn. Eger Xwedê nekir em berze bûn dê çi ke? Ya çawa bî divêt biçîn? Me çi rêke dî nîne û mana me li vê rê ya bi metirsî ye. Ka ez da berî we biçim hîn dîf min re werim paşê. Wey wey virê. Lê çend cihekê seyr e, min nedîtiye av û agir têkelik bin û pêk vedikerin. Ev ave tijî ji kerestên kîmyawî. Lewra hilmê jehrawî jê derkevin. Ya xirab em hilkêşin gelek ji ber ku dê pê xendiqîn. Divê di bi zîtirîn dem em ji vêrê derkevîn. Dê vêca lezê bikin ta ji vêrê derkevîn xwe gîro nekin. Ya xirab e em pitir di vêrê ve bimînîn. Bi berdewamiyê bide zelamê baş. Wey wey ev rivîngê digel me û yê berze derket xwedan tiveng ew jî wekî me yê hatiye nêçîrê. Ez dibêjim jî tiştekî lawê bi dest ve înay. Axa, te dît çotkel hêva. Xwe bi dengê quta sixa di gul dengê te bît. Ez ê dibînim maşxûne ez ê kûre me. Dê hîn hemî xwe amade kin da êkeke bifirîn û hindiyên bişên vê hilmê nehelkêşin ji ber ku yek kujek e. Dê ev êk bi silametî borî yê dî jî hîn hemî wekî wî pişyarî werin. Kurê min, di tu jî lezê bike derbas be, hind xwe gêro neke. Bolî gelek baş, tu çawa hatiye vê rê? Silav, ez gelekî keyfxweş im dîtina hewe. Erê hîn nabêjne min hîn çawa hatin li vê rê bi cihê me ketin? Em hatîn dîv hewa re, çimte me bawer nekirî hîn rêka veşartê vê dikevin. Belê wisa ye diyar e ku ew hizra min bo hewe kirî hîn ji wê çendê meztir in. Eva çend cihekê seyr e? Hêzan heke em kelwan bûn bû me gelek çêtir bû. Bêhna xwe vireke heke em vê rêkê rast biçîn xwe dê li kelhê derkevin. Bira bedenge çi ye?